Encama êrîşa rêxistina DAIŞ'ê de li ser Kobanî hemî nexweşxane û navendên tenduristî li bajarê Kobanî rawestiyabûn û piştî ku şer di nava bajarê Kobanî de bi dawî bûbû ta vê demê tenê nexweşxaneyek hatiye amadekirin û ana ew di kar de ye û nexweşan pêşwaz dike. Misteşfa tevahî xeraba bû, yanî dermangî xerab bûbû, dîwar gî şeetî bûn. Me bi zorê anî ser hev, me lê kir blok blok, me misteşfa çêkir. Lê niha hema misteşfa dişixile ye û nexweş nexweşa îstiqbal dikin û derman dibine. Ji ber koçberiya xelkê Kobanî ew nexweşxaneya ku ana di kar de ye Gelek kêmasî ji diktorên pispor û karmendan tê de hene û ew bi zor û zehmetiyekê dermanan ji birîndar û nexweşan re û pêdiviyên xwe yên tenduristî peyda dike. Wela meşakilê me niha halê ê gerek tixtorê me kêm in. Pir iqtisad hene me gerek in tune ne. Tixtorê hane mewcûd li vê derê jî ew jî hendik in hejmarê wan a. Yanî niha jimarê xwe hindik in, bi xwe ber hev diguhêrin, nikarin kamil textiyê bikin. Meseleyê dermanan ew ya jî pirsgirîk pir kêm e û pir zehmetî nikarin dermên winin. Nexweşxaneyên ku ziyaniyên mezin di şerê Kobanî de dîtibûn û beşek ji wan hatibûn rûxandin, ta vê demê ew nikarin wekî berê vegerin karê xwe û ew bi hewceyî nûavakirin û çêksazkirineke mezin û ji bin de ne. Makînake mezin teve mutefecîrata teve bombê xwe şandin xistin wek ku hûn dibînin niha misteşfa gîşkî xistî xare nema kar dike misteşfa wanî ma yanî bê bê bajar bê misteşfa ma heta niha vaya jî yek ji asarê DAIŞ'e ku tehdê ku li Kobanî kirî va me xestexana jî xerabe kirin û bajar jî pirî wê xerabe bû hûn zanin. Li bajarê Kobanî navendeke tenduristî û çar nexweşxaneyan hene. Jê du du hatine rûxandin û ziyaniyên mezin dîtine û nexweşxaneyek û navenda tenduristî rawestiyayne û tenê ana nexweşxaneyek di kar de ye. Li gorî hejmara xelkê ku ta vê demê ji koçberiyê vegeriyaye bi yek nexweşxaneyê hinekî debara nexweşên Kobanî dibe. Lê di siberojê de û bi zêdebûna hejmara xelkê re ger ku ti navend û nexweşxaneyên din venebin, wê kêşe û pirsgirêkên di warê tenduristî de li Kobanî ji berê zêdetir bibin. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.